Li Pirsûsa navçeya Rihayê ji bo pêşbaziya hespan, xwedîkirina hespan bûye çandeka giştî û çavkaniyeka serekî ya aboriyê. Cureyên hespên ku ji bo pêşbaziya hespa tên gihandin, bi şêwaz û rêbazên pisporî û bi plansazî tên gihandin. Cotkar balê dikişînin ku xerceka zêde ya hespa heye û tişta herî girîng ku vî kara bi wan dide domandin, serkeftinên di pêşbaziyan de ye. Yarışê kişandin, damizlik belgesiya wî standin. Xelîl Akbaş tîne ziman ku berê jî bapîrê wan ji bo pêwîstiyên xwe yên veguhastinê hespan xwedî kirine, lê piştî ku saziya pêşbaziya hespan li Rihayê pêşbaziya dide destpêkirin şêniyên navçeyê jî çanda xwedîkirina hespan li gor serdemê diguncinînin û êdî li navçeyê jî gihandina hespê pêşbaziyê bûye wek çandeka giştî. Va va gelenega bav û kalê me de tê va hespana berê jî me xwedî dikirin tevî bavê kalê me wê çaxê hespa boy mala bê ku hûrmûr mûrmûrê xwe bikişîne. Berê ti ew tune bû yanî mehelî hesp dirivandin ser berx merxa ser qazanc ser qazanceke mezin wê çaxê tune bû. Yanî her malekî ber malekî hespek hebû. Tejeqa derket va hespana bûne gelir qapisiyê milet. Yanî milet êdî pera jê qazanc dike. Berê va hespana tejeqê va hespana xwe xwedî dikir xwe dirifotine milet. Miletê me êdî ku dî ku xwe kanî xwedî kin, êdî xwe xwe xwedî kirin, êdî pêş qapiyê me êdî bûye gelek qaynaxiya me. Em êdî damizliq mamizliqa qisraq misraqa dikirin, em ceheniyê xwe jê disînin, çekim mekimê cem xwe dikin. Ê gerekirse ku ayxirê rind tejeqê hewin, em diçûne cem wana. Ê deşta Sûricê wekî dê ayxir mayxir cem dostê hevalê me ne ê ku vê îşî dikin. Va gelek qaynaxiyê Sûricê ne. Li Pirsûsê du cure hesp bi taybet ji bo pêşbaziyan tên xwedîkirin, cureyê hespê ereb û hespê îngilîz. Cotkar tînin ziman ku ji bo wan beza hespan girîng e û nirx û bihayê hespan jî li gor serkeftinên wan yê di pêşbaziyan de diyar dibe. Îlhan Tekînalp jî li çêwlikeka din ji zarokatiya xwe ve karê xwedîkirina hespan dike û balê dikişîne ku genetîk û serkeftina genetîkên hespa di nirxê wan de jî bandorên serekî dike û xwedîkirina hespên pêşbazî jî hûrgulî û baldariyeka baş dixwaze. Em vana yetiştirmîş dikin, dibine sehê dirivînin û ku başarli dibin se pere qazanmîş dikin, îkramiya me re tê. Pê geçimê xwe em dikin. Vê bölgê de pir însan geçimê xwe pê hespa dike. Gidere van jî ye tabî mehê meselen bên damizliqekê ortaleme milyar nîvek du milyar giderî xwe ye. Tabî vaya mesela degiştibe em vana toximlamê van dikin sa 20 milyar, 5 milyar, 3 milyar toximlamê van heye mesrefî xwe heye yilliq. Semedê yanî bigre ku cehne biwin. Wa cehniyana em yetiştirmîş dikin diwine sehê Gu ya em difiroşin ya gu em nefiroşin xwe diwine sehê wir îkramiyê qazanmîş dikin sa ew ewê me qazancê me wergay. Li Pirsûsê her cotkarekî ku karê xwedîkirina hespên pêşbaziyê bike jî divê ji bo her hespekî axur û ciyê xwedîkirinê amade bike û kesekî ku bi zanabûn wan hespan bigihîne jî peywirdar bike. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Riha.